Dîsa li vê derê me temaşevanên hêja neçûbûm îcazê belkê hinek ji we texmîn bikin ku ez li îcazê bûm yan jî çûbûme gerê ne ger hebû ne jî îcaze hebû. Çi hebû? Kar hebû. Li ku derê bûn? Li Almanya li me û Tora Medyayî ya Rûdawê û Tora Medyayî Grûpa RTL ya Almanî karekî hevbeş me bi hev re dikir. Grûpa RTL ya Almanî mezintirîn grûpa medyayî ye li Almanya. Bêhtirî 7000 kes li cem wan kar dikin. Ji xwe re texmîn bikin qezenca wan di 2023 de zanin çiqas bûye? 7 milyar û 400 milyon dolar euro ne dolar euro qezenca RTL bûye. Me bi hev re kar kir. Ez û berpirsê rêveberê Digital Media Rûdawê Birwa Kiyanî em bi hev re bûn. Di dema pêş de hûn ê bibînin encamên wê wî karê hevbeş di navbera Rûdawê û grûpa RTL ya Almanî de. Îro min got 18 meha pêncan e, îro kêf kêfa serokê Sûriyê Beşar el Esed e. Çima? Ji ber ku piştî 12 salan cara yekemîn beşdarî civîna Komkara Erebî dibe. Diçe ku? Diçe Siûdiyê. Diçe bajarê Ceddê. Ji ber ku li Ceddê Komkara Erebî civîna xwe birêve dibe. Serokê Sûriyê Beşar el Esed Îro wê li wir be ji bo ku beşdarî lûtkeya erebî bibe. Seroketiya Sûriyê ragihand ku Esed ji bo cara yekemîn piştî sala 2011 di xula 32yemîn ya Komkara Erebî de li bajarê Cedde yê Siûdiyê wê beşdarî civînan bibe. Bêguman ev gaveke gelekî girîng e ji bo Sûriyê careke din vegere nava civaka erebî û proseya Kirina pêwendiyan di navbera Sûrî û welatên Erebî de, bi taybetî welatên Kendavê wê êdî dest pê bike. Şahê Siûdiyê Melek Selman bin Abdulezîz wê lûtkeya Komkara Erebî veke. Îro amadebûna Sûriyê weke welatekî erebî bi bandor dibe sedema yekrêziya welatên ereb û welatên kendavê. Ev yek dibe wateya rûbirûbûna terorê û yekrêziya neteweyî ya erebî. Lewra vegera Sûriyê nav Komkara Erebî tiştekî pêwîst e. Tevî ku ev lûtke rûbirûya astengiyan dibe, lê em bi hêvî ne Bibe çiraya hêviyê bo daxwaziyên navçeyê. Lûtkeya 32emîn ya Komkara Erebî temam bûne ku biryar e sibeb amadebûna serkirdeyên Ereb dest bi kar û civînên xwe bike. Bi saya Xwedê çend astengî hene dê wan derbas bikin. Bi taybetî piştî koronayê ku berî du salan li cîhanê belav bûbû û bandoreke xirab li aboriya welatên Ereb Kendav û cîhanê kiribû. Îro em dixwazin aboriyeke baştir pêş bixin. Lewra divê em balê bikişînin ser geşepêdan û hevbeşiyeke kendavî erebî. Dehê Gulanê Şanişîna Ereb ya Siûdiyê bi awayekî fermî Serokkomarê Sûriyê Beşar Esad ji bo lûtkeya Komkara Erebî vexwend ku di lûtkeya herî dawî de li bajarê Sirtê Lîbyayê sala 2010ê amade bûbû. Hinek dîmenan hûn ê li ser ekranên Rûdawê bibînin. Dîmena gihîştina yan jî dîmenên gihîştina serkirdeyên welatên Erebî ji bo Siûdî ev hûn dibînin. Abdulfetah Sîsî ye serokê Misrê gihîşte bajarê Cedde li Siûdiyê ji bo ku sibe beşdarî civîna yekemîn ya Komkara Erebî bibin ku tê de Serokê Sûriyê Beşar el Esed jî wê beşdar bibe. Li gor ku nûçeya aniha gihîşte min, Serokê Sûriyê Esed ji Şamê bi rê ket û berê xwe da bajarê Cedde yê Siûdiyê. Ev jî Serokwezîrê Demkî yê Lubnanê Necîb Mîqatî ye. Ew jî gihîşte Ceddê, bajarê Ceddê bi awayekî protokolî tên pêşwazîkirin. Em ê niha dîmenên Serokê Filistînê Mehmûd Ebbas jî bibînin, ew jî îro gihîşte Ceddê. Hêdî hêdî serkirdeyên welatên Erebî li berê xwe didin Siûdiyê, digihên Siûdiyê ji bo ku beşdarî civînên lûtkeya Welatên Erebî bibin ku sibe li Siûdiyê li bajarê Ceddê dest pê dike. Ev hîn Necîb Mîqatî ye, serok û wezîrê demkî yê Libnanê ji ber ku hîn. Mişkile di avakirina hikûmeta Lubnanê de heye. Ev jî serokê Filistînê Mehmûd Ebbas e. Ew jî li gel şandeke dewleta Filistînê gihîşte bajarê Ceddê yê Siûdiyê. Ew ê jî beşdarî Şahê Behrênê ye temaşevanên hêja. Şahê Behrênê Hemed bin Îsa Al Xelîfe ew jî gihîşte Siûdiyê bajarê Ceddê ji bo ku beşdarî lûtkeya Komkara Erebî bibe. Hinek dîmenên serkirdeyên welatên Erebî ne em ji we re tînin ser ekranê ji bo ku hûn bizanibin kî heta niha gihîştiye Siûdiyê hîn jî hinek mane hîn di rê de ne weke Serokê Sûriyê Beşar el Esed ji bo ku sibe beşdarî civîna yan jî civînên lûtkeya Erebî bibin. Serokê Encûmena Seroketiya Yemen.